Fermandarê HSD Mehmûd Hebîb ku di heman demê de berdevkê Lîwa Şemal Demokrat e ji Reqqa mîvanê min e. Birêz Hebîb bi xêr hatî. Hûn hûn ê çawa bikevin nava artêşa Sûrî? Êvar baş bo te û temaşevanan. Tevlîbûna nav artêşa Sûriyê ji biryara sêalî ya ku duh li li rojhilatê Ferat çêbû, biryar da ku bi bêguman hêzên HSD û hêzên ewlehiyê li vê navçeyê em dipejirînin û qebûl dikin ku tevlî hêzên serbazî û ewlehî yên dewleta Sûriyê bibin. Ev yek jî gelekî girîng e ji ber ku gelek gotin û gotegot çêbûn ku em naxwazin tevlî artêşa Sûriyê bibin û hêzên ewlehiyê. Êdî pêwîst bû ev civîn çêbibe ji bo ku vê pirsê, vê dozê yekalî bike û biryarê bide derbarê ku guman nemîne ku em bibin beşek ji artêşa bê ya Sûriyê û hêzên bên yên Sûriyê yên ewlehiyê û em beşdar bin di wê yekê de û hevbeş bin jî ji bo ku em berevaniyê di ber welatê xwe de di ber xwe de bikin û em kar bikin li ser seqamgirî û aramiya deverên xwe. Edî HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk namîne. Ev mijar li civîna General Mezlûm Ebdê û Ehmed Şerî dema ku serdana Şamê kir ev mijar bi demjimêr du demjimêran dirêj kir gotûbêj û du xal hatin derengxistin heta Rûniştinên diyalog û danûstandinê yên din ku wê bêne kirin. Yek jê ya hilweşandina hêzên HSDê û li niha bi dehên hezaran ji van hêzan hene van navçeyan ji DAIŞ'ê ji parastina sînor dikin. Êdî ev hêz dema ku bêne hilweşandin wê valahiyeke ewlehiya mezin li navçeyê bê peyda bibe. Êdî aniha niha rêveberiya operasyonên serbazî nikarin vê biryarê bidin ji ber ku tiştekî ne lojîk e. Lê tevlîbûna hêzan ev tiştekî rêjêr heye ku tevlî artêşê bibin dema ku şervan li Başûr li Der'a û Swêda bûne lîwa di nav artêşê de û man li bi erkên xwe radibûn li deverên xwe, wiha jî li rojhilatê Ferat wiha wê bimîne, hêzên HSD wê beşek bin ji artêşa Sûriyê, lê bi heman erk û karên xwe û karên xwe wê rabin û ev li cem Şamê jî ev yek ne qedexe ye, lê ya girîng di vê yekê de ew e ku hêzên HSD tevlî Baş e, meselen artêşa hinek Sûriyê bibin. hêzên din di nava HSDê de hene weke YPJ yanî şervanên jin. Wê çarenivîsa wan çi be ji ber ku di artêşa Sûriyê de jin tune ne. Ez dikarim bibêjim ku ev mijar wê bê derengxistin paşxistin heta danûstandinên ku çê bibin ji Ev YPJ bi hin karên şervanî û radibûn. Lê artêşa Sûriyê di vî warî de xwedî bizavek e êdî ne qedexe ye ku ew jî beşdar bibin di vê yekê de. Aniha girîngiya HSD'ê ku li tiştê ku li Bendava Tişrînê û Qereqozax tê kirin, Ku rûbirû bû wan bûyeran bibin. Êdî niha ti biryar tune heta ku ew şerê vekirî û cenga vekirî her berdewam bike. Ev dimîne ku biryar ji Şamê bê dan ku ew şer û êrîş bêne rawestandin ji bo ku derfet hebe. Êdî pirs pêwîstiya wê bi biryareke siyasî û aqlane heye ku ew milmilaniyên ku hene bêne ragirtin û rawestandin ji bo ku çi mijara heye bê yekalîkirin li ser maseya diyalog û danûstandinê. Her weke xwe bimînin weke lîwaekê, weke feyleqekê girêdayî artêşa Sûriyê bin lê hûn ê li bakurê rojhilatê Furatê bimînin yan jî bakurê rojhilatê Sûriyê bimînin. Her weke xwe dimînin. Ev ya herî guncaw e, weke ku min got em navçeyeke çariyekeke ji rûberê Sûriyê li jêr kontrola vê hêzê ye, hêza me ye û gelek dever hene ku nêzîka 6 milyon mirov û niştecî hene pêwîstiya vê bi Ev biyaban û ev bajar û sînorekî dirêj li gel Tirkiye û li gel Iraqê pêwîstiya wê bi hêzên serbazî û hêzên ewlehî heye. Pêwîst e ku Şam jî li vê yekê binere ku berdewamiya van hêzan hebe ku li van hêzan bê nerîn ku bi rastî hêzine Sûrî bin û bi rastî jî ew hêzên Sûrî ne. Ev hêz hêzên Sûrî ne, dikarin bi erkên xwe rabin li jêr sîbera Wezareta Berevaniyê ya Sûriyê û Tiştek di vê derbarê de rêveberiya operasyonên serbazî nikare bi van erkan rabe ku niha li vê navçeyê têne kirin. Êdî ya baştir ji bo niştimanê Sûriyê û ji dewleta Sûriyê re ku rewahî ji bo van hêzên Hesedê bê danîn ku bikaribe alîkariyê jêr bike ji ber ku hêzên hatine rahênankirin li jêr guhdana hevpeymaniya navdewletî û şerê terorê kiriye. Vê hêza van hêzan dikarîbû karekî baş kiriba. Êdî artêşa Sûriyê dikare sûdê ji hêzên Hesedê bike ji bo ku di vî warî de gavekê bavêje. Behsa derxistina hêzên biyanî, şervanên biyanî dike ji nava hêzên Sûriya Demokratîk. Birêz Hebîb ew ê biçin ku derê? Ew şervanên biyanî yên ne Sûrî ne ku di nava Hesedê de ne. Di vê çarçoveyê de belê pîvaneke niştimanî heye wê hemûyan li xwe bigire. Hiniha hin şervanên ne Sûrî hene gihiştin postên bilind di dewleta Sûriyê de, di wezareta berevaniyê de, di îstixbarata de û regeznameya Sûrî jî hilnagirin. Êdî dema ku tu pîvanek deyne pêwîst e ku ev pîvan li ser hemûyan bê cîbicîkirin. Êdî ew ên ku derbasî Rojhilatê Ferat bûn ne ji bo ku berjewendiyên taybet pêk bînin lê hatin bi hawara navçeyên Rojhilatê Ferat, Kobanî li ber ketinê bû rêxistina DAIŞ'ê wê rûberê xwe berfireh bikira li Helebê û li navçeyên din ên Sûriyê berxwedana Kobanî ku tê de DAIŞ hêzên DAIŞ'ê tê de şikestin û her wiha hêzên hêzên navdewletî hatin derbas bûn ji ber ku gelek tawan û talankirin hatin kirin êdî hêzên navneteweyî hatin beşdar bûn ji hevpeymaniya navdewletî jî derbas bû û serperiştiya van hêzên Hesedê kir ji bo ku bikaribin DAIŞ bişkînin ev hêzên ku derbasî Vê deverê bûne ê ku bixwaze derkeve wê derkeve û ê ku bixwaze bimîne wê bimîne lê xelkên Sûriyê her wê li cihê xwe bimînin. Lê bi hezaran Sûrî hene ên ku belgenameyên Sûrî di dest wan de tune ne. Em dizanin ku rejîma çûyî bi hezaran Kurd bi bê nasname hiştin, bi bê regezname hiştin. Em nikarin bibêjin ev ne kesên Sûrî ne. Ev bi sedên hezaran kes in ên ku belgenameyên fermî di dest wan de em nikarin ji wan re bêjin ew ecanib in û mafên wan tune ne. Belgenameyên wan tune ne. Êdî pêwîst e ku ev kes nasnameya wan li wan vegere û bibin û her wiha hene xwediyên Hilgirin regezname û nasnameya Sûrî jî lê dema ku pîvan li ser hemû aliyan bê sepandin êdî ev tiştekî baş e lê eger wiha nebe êdî wê serkeftin nebe di vî warî de. Serokê Sûriyê Ehmed Şer'a dawetî navçeyên yanî bakurê rojhilatê Sûriyê wek Qamişlo kiriye. Ew ê were Qamişlo? Weke min ji te re got, çi tiştê ku ji civînê derçû xwest ku wî agirê ku hin aliyan dixwest vêxînin vemirîne. Ew peywendiyê ku di navbera Serok Ehmed Şerî û General Mezlûm Ebdî bûye ji destpêka rejîmê ve hatiye destpêkirin. Gelek hemû tişt hatiye gotûbêjkirin. Niha Serok Şerî serdanan li ser li bajaran digere û kar dike ji bo xizmetekê ji wan re bike êdî pêşwazî lê tê kirin ev welatê wî ye û bira fermo bike bê parêzgehên Rojhilat û Bakur Rojhilatê Sûriyê jî û hatiye vexwendin ji bo ku bikaribe bê û pêşwazî jê re tê kirin. Û her wiha ji bo diyaloga niştimanî jî niha komîteya komîteya amadekar a diyaloga niştimanî ku wê kirin piştre jî ji bo bi rêya wê destûr bê pêk anîn. Êdî pêwîst e ku bên Rojhilatê Ferat û nerîna xelkê jî werbigirin û boçûn û xwestekên xelkê jî bîn. Em Sûriye yek dewlet in, yek welat e û di vê civînê de em yekîtiya Sûriyê, parçebûna Sûriyê diparêzin û hemû pêkhateyên Sûriyê beşdar bûn. Serok Ehmed Şere pêşwazî lê tê kirin û em careke din jê re dibêjin dixwazin ku bê serdana Rojhilatê Ferat bike. Mehmûd Hebîb, berdevkê Lîwa Şemal Demokratî ku beşek ji Hêzên Sûriya Demokratîk ji bajarê Reqa.